Vegeriana awara bi gorey amarên fermî li seranserî Iraqê zêdetirî notîş sadê vegeriyane ser cih û warên xwe. Ev tinê awarên Şengalê evên şerê Daeş aware bûyne Herêma Kurdistanê û bi taybet parêzgeha Duhokê ji mareka kêm vegeriyayîne. Fermangeha koç û koçberên Duhokê amarên îsal diyar ketin û ew malbatên bi rêka rêxirawa nîvdewletiya IOM vegeriyayîn digehne 2000 malbatan û şêst tişt wan dubare vegeriyayîne kempa. Rêjeya vegeryanêşî ev sala nêzîkî 2000 xêzan vegeriyana ciwarê xwe bi rêya xwe azadane bi heza xwe wan daxwaz kiriye û ewda eksiyê heye yanî cagede dubare awaret bine Kurdistan nêzîkî şêst xêzanî cagedin aware bûne tebî wextê divegerin dubare aware lijnek li vê derê pêşwazî gelwandkirin muqabilê gel dikete. Her dîsan Wezareta Koç û Koçberên Iraqê rewşa awaran di vî kawdanî da bi rewşeka aloz zanîtin û xirabtirîn jiyan ew dibene ser ji ber ku harîkariyên nîvdewletî gelek kêm bûyne. ام ویشولی دعوات کن یعنی گلک منظمه برا بین سرخط یعنی حالتوان وصاب چیت یعنی احتمالا بربا خراب بین چیت یعنی تزانی ویشولی آواره که زور هل پارزگاه دوک Aware bi xwe çaverî êmnahiyeka berqerar dikin û bihêne qerabûkirin heya ew bivegerine ser cih û warên xwe. خدماني نبني تحتيها صفراء آف كهرباء مدارس أفتشتي وسائل رئيسي وكبيجي سببا خلقي محتاج تعويض خلقي بلنغازة حاجة تعويضات خلقي هذا باكرم خلنا مجبور على بان كان بعد بمين هتانه Li Sinûrê parêzgeha Duhokê 16 kempên awara hene 337 kes wekû aware li vî bajarî dijîn. Lewma di mavê ev sala da rêja herekêm vegeriyayîne ser cih û warên xwe. Zorbey awaran jiyana nava kempê da helbijartiye. Kawa Emer Dengê Emerîka, Duhok.